Η Τουρκία χαρακτηρίζει τους Κούρδους μαχητές της Συρίας ως τρομοκράτες. Ισχυρίζεται ότι η κουρδική πολιτοφυλακή YPG και YPJ χρησιμοποιεί τους κρατούμενους μαχητές του ISIS και τις οικογένειές τους ως μέσο εκβιασμού ενάντια στη Δύση και ότι εσείς είστε αυτοί που διαπράτετε τρομοκρατικές ενέργειες που στοιχίζουν τη ζωή αθώων πολιτών στην πόλη Ταλ Αμπιάντ, αλλά και σε άλλες πόλεις της Συρίας, τη στιγμή που η Τουρκία, όπως ισχυρίζεται, προσπαθεί να αποκαταστήσει την εμπιστοσύνη και τη σταθερότητα στην περιοχή. Πώς το σχολιάζετε? Eger em ê mijara a terorê bigirin dest, pîvanê terorîzmê çi nin? Kiryarên ku dewleta Tirkiyê dike çi ye? Û yê ku heta bi niha YPG, YPJ kiriye çi ye? Dinya alem hemû bûye şahîd ku YPG, YPJ li dijî DAIŞ'ê, li dijî terorê şer kiriye û têk biriye. Berovacî wê ê ku destekê DAIŞ'ê kiriye, ê ku destekê terorê kiriye dewleta Tirkiyeyê. Û hemû kiryarên ku li ser axa me pêk aniye, di wextê ku me qet Tirkiye nekiriye hedefê ji xwe re, me tu ewlekariya wê nexistiye tehlikê de. Dewleta Tirkiyê her tim ewlehiya me xistiye tehlikê û Pir bi şêwazek vekirî li ber çav îro dewleta Tirkiyê hatî di axa me de şerê me dike, zarokê me dikuje, kesên sivîl qetil dike bi şêwazekî hovane. Ev e yanî ê ku tê kirin dewleta Tirkiyê dike ew bi xwe teror e. Τις τελευταίες εβδομάδες είχατε συναντήσεις με Αμερικανούς και Ευρωπαίους πολιτικούς και ενώ καταδίκασαν την τουρκική στρατιωτική επιχείρηση Peace Spring, τόσο οι Ηνωμένες Πολιτείες όσο και η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν προχώρησαν στην επιβολή αποτελεσματικών κυρώσεων κατά της Τουρκίας. Πώς νιώθουν γι' αυτό οι Κούρδοι της Συρίας? Yanî em em hêvî me hêvî dikir ku helwestek daha xurttir li beramber Tirkiyê hebe ji ber ku me ewlehiya van welata tevî parast û me dikarîbû ku bi hevdu re DAIŞ'ê têk bibin û ewlehiya wan saxlem bikin, baş bikin. Lê li beramber wê qasî ku dewleta Tirkiyê pir bi şêwazek hovane êrişê me kir. Helwestek hebû bi taybet civak, gel, raya giştî avaya cihê spasiyê ye. Hikûmetan jî heta astekî helwesta wan çêbû. Lê ev ya têrê nekir ku bi rastî pir bi cidî dewleta Tirkiyê helwest şerê xwe rawestîne. Berovacî wê heta bi niha jî şerê wan berdewam e. Heta bi niha jî dixwazin hîn herêmên zêde têxin bin kontrola xwe û terorê li tevahî Sûrî carek din belav bikin. Εμπιστεύεστε τους Αμερικανούς, εμπιστεύεστε τους Ρώσους, εμπιστεύεστε τον Άσαντ, ποιον εμπιστεύεστε? Yani mijar ne bawerîkirin û nebawerîkirin e. Her dewletek, her hêzek li gor berjewendiyên xwe, li gor ewlehiya xwe îro li herêmê ne û bi hevdu re me li dijî teroreke mezin me şer kiriye. Ji bo ku ev serkeftinên ku li dijî DAIŞ'ê me bi ser xistiye, pêwîst e ku hîn daha xurttir, hîn daha zêdetir bikaribin îsrar bikin li ser îstikrara herêmê berdewam bibe, çê bibe. Em hewl didin hêlî siyasî de çareserî pêş bixînin, lê heta bi niha tu garantiyeke tune. Rewşa Sûrî bi giştî ne di garantiyê de ye. Tek herêmek ku dikarîbû bibe bersîv ji demokrasiyê re, azadiyê re, wekheviya cins re, herêma Bakur Rojhilatê Sûrî bû. Lê îro bi êrîşên dewleta Tirkiyê rastî jî ew proja demokrasiyê, proja îstikrarê, proja edalet û wekheviyê a ku li herêma me pêk hatibû, Îro dewleta Tirkiyê dixwaze wê têk bibe. Tek hêviya gelê Sûrî bi giştî bû ku ew der serkeftî bimîne. Lê Tirkiye vê hêviyê jî dixwaze têk bibe. Πώς αντιλαμβάνονται οι Κούρδοι της Συρίας την απόδοση δικαιοσύνης? Edalet ew e ku xwediyê erdê, xwediyê axê bikaribin ser axa xwe bimînin, bi azadî, bi mafê xwe, nasnamaya xwe bikaribin jiyan bikin. Ev navber her du cinsan de jî dibe, navber jin û mêr de û navber çandên ku hene. Yanî li Sûrî gelek çand hene. Kurd, Ereb, Suryen, Turkmen, Aşûr, Ermen, Çerkez, Elewî, Êzîdî, Xiristiyan, Musulman her kesek heye li Sûrî. Ev qasa renglîbûna di nava civakê de heye dibê her kes bi nasnama xwe û baweriya xwe bikaribe jiyan bike, xwedî heman maf be. Edalet wisa çêdibe. Dervî wê tu navekî din ê edaletê nîne yanî edaletek bikeve xizmetê sîstemeke dagirker ew ne edalet e, ew dagirkerî ye. Ji wê edalet gava ku civak dikarîbû bi azadî bi îrada xwe jiyan bike ew jê re mirov dikare bêje edalet.